Gudariya Radyo Riya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyo Riya Teze hûn dikarin bibîn tora înternetê bi vê navnîşanê, malpera Riya Teze com. Xwendevan û gudarên malpera û radyo Riya Teze yên delal. Çavê me hemiya ronî be. Radyo Riya Teze virha da hûn dikarin bibin ser tora înternetê bi vê navnîşanê, malpera riyateze nuqte com. Îro şemî ye, roja heştê tebaxê ye û ji îro de Radyo Riya Teze ser tora înternetê dest beşana xwe dike. Cî gotinî ye ku ev yekemîn înternet radyo kurdî ye li Rûsyayê ku di nava kurdên Sowêta berê de di nava tora înterneta global de cî girtiye û li her deverê cîhanê de tê gudarkirin. Malper û înternet radyo Arya Teze di meha Tîrmeyê de li Rûsyayê hate tomarkirin. Xwendevan û radyogudarên malpera me yên delal, îro di vê veşana bernama me ya pêşin de em dixwazin nêt, merem û armanca avakirina malper û radyo Riya Teze ji we re anons bikin. Çendek pêş de komeke biçûk ji çend rewşenbîr û karmendên civakê yên pispor û pêşevitî gelê xwe, balîkariya madî ji alî malbeteke bi nav û deng, xêrxwazê gelê xwe, malpera înformasyon analîtîkî bi navê Riya Teze hat damezirandin. Em bi dilşadî ve agadar dikin ku vir û şûnda Radyo Riya Teze hemû deng û behsên nû û nûçeyên dawî û şirove wê bigihîne li we. Înternet Radyo Riya Teze him bi navê xwe him bi naveroka xwe radyoyeke kurdî ye û ji bo danasîn û dazanîna înformasyonên nû ji her çar perçê Kurdistanê, nûçeyên dereqa bûyarên navnetewî, çand, huner, wêje û dîroka kurdî veşand dike. Radyo Riya Teze xwedî navekî taybet û dîrokî ye û helbet jî vê va giringî pê re hatiye dayîn. Ev nava ji guhan û dilan re gelek ezîz tê. Helbet jî rojnama Riya Teze ya navdar û temendirêj 80 salî zêdetir wek şemaleke nûr bû ji bo kurdên Sowêta berê. Her wiha jî rêçeke geş dîroka rojnamegeriya kurdan de hiştiye û wê her û her hebe. Em ber bi hemû karmendên Rojnamariya Teze ji destpêka weşanê heta roja îro ji bo ked û emekê wan e bêhampe temene dibin. Lê malper û radyo Riya Teze tu heleqetiya wê Rojnamariya Teze re nîne. Lê hemen demê de gelekî giring e. Dibê em vî navê gewre wek ronaya çavan biparêzin û di warê çapemenî û ragihandinê de cihê xwe yê layiq bigirin. Gudarên ezîz em hîvîdar in karkerê radyoyê zehmetiyên xwe wê bi pisporî, pêşketî û dilsozî berdewam bikin. Radyo Riya Teze wekî radyoyeke azad, serbixwe lê bi her rengî xizmeta karê bona gelê Kurd û Kurdistanê veşana xwe dimeşîne. Em di vê baweriyê de nin, her ku dem bibihire Radyo Riya Teze vê bêtir bê nasîn û deng vede. Bê gilî Radyo Riya Teze dengê xwe bigihîne hemû kurdên cîhanê û bi saya teknolojiya pêşketî ya dema nû em hêvî dikin demeke kin de radyo me xwe bigihîne bi hezaran gudarên kurd yên çar aliyên Kurdistanê û cîhanê. Gudarên ezîz ji bo destpêka weşana Radyo Riya Teze gelek şexsên navdar, rewşenbîr û karmendên civaka kurdî yê bi nav û deng şer aliyê cîhanê pîrozbayên xwe li ser navê rêveberiya malpera Riya Teze dişînin. Me dengê çend ji wan rewşenbîrên me yên hêja ji bo bernama Radyo Riya Teze bi riya radyo telefonê wergirt û em ê raberî vebikin. Kerem kin, gudar kin. Serokê Civaka Kurdên Qazaxistanê Berbank, akademîsyan, nivîskar, profesorê zanîngehê Almatayê Kinyazê Îbrahîm Mîrzoyev. Roja te bi xêr kek Kinyaz. Ser çawa spas. Çawa tu pê dizanî çendeke mehek berî wê malpereke kurdî Riya Teze li Moskovê hat damezrandin, pê re jî Radyo Riya Teze. Bi kerema xwe fikr û nêrînên xwe eger tiştek gotinê te heye radyogudarê me re bêje. A ser çawa em ça bizanin van rojê dawî van mehê dawî de hal wextê gelê me temamiya dinyayê de hinekî kete halekî dijwar. Sedema wê yekê ye ku alîkî de. Dijminê miletê me pir in. Wekî ku naxwazin wekî pêşketin têkeve nava milet. Ya aliyê din de jî yekbûna miletê me kêm e. Miletê me xwe xwe nawe yek. Dijmin hemberî me dibin yek lê em xwe xwe bona karê miletê xwe em nabin yek. Ewa ne nexweşiya îro ye ewa bi sala tê. Lema jî hal wextê me îro ketiye halekî wisa. Vî halê dijwar de malpera Riya Teze roleke girîng dilîze. Ez her wext jî dinihêrim, dixwînim. Rûsî jî wekî agahiyê nû dide, agahiyê gelekî cîda dide, agahiyê rast dide. Ya here baş ew e ku kesê ku wê malperê de dixebitin, cêrmandina wan e rojnamegeriyê mezin heye. Malpera Riya Teze rastî jî roleke gelekî girîng dilîze. Bona wê yekê ez dixwazim spasiya berî her tiştî bidim wê Redkolegyayê bi serkarvaniya Yûrî Nebîyev wekî serkariyê wê malperê dike. Berê de jî Em wekî yûra dereca pêşdaçûyîna çanda me, dîroka me pir e. Ewsa jî Kurdistan rû da karekî mezin dike. Naka jî ew karê xwe nî pîroz vê malpera Riya Teze de didomîne. Agahiyê gelekî nuh em pê dihesin. Wekî çi ku cihanê de diqeyê tê qedandinê. Bona aliyê siyasî de, aliyê aborî de, aliyê civakî de, aliyê çand hunerê de bona gelê me. Ewa rastî jî malpera Riya Teze ez alîk çavê min tê derxist Riya Teze, rojnama Riya Teze kete bîra min. Wekî 80 85 sal e ku xizmeta gel dane. Wekî dinê de ewa rojnameke yekem bû ku her wext regional na derdiket, regularî derdiket. Îro jî malpera me vî wextê pêşkeftinê de aliyê dinyayê di pêşdeçûyînê de roleke mezin dilîze. Ez karkerê malpera Riya Teze ji dil pîroz dikim, serkeftinê dixwazim. Wekî ku ewana her dem boy milet wî karê xwe pîroz berdewam bikin. Wisa jî radyoya Riya Teze ewa jî layiqî pesnan e. Vê derecê de karê herî girîng diqedîne wekî ku ew tiştêk malperê de tê nîsarê radyogudar dikarin xwe bi guhê xwe sex kin. Helbet dengê bêla xanima me Bêla Sturgî wekî ku ewa ewa çendik çend sal e Radyoya Gurcistanê bajarê Tbilîsê de xeberdanê zimanê Kurdî dibe çak dibêjin dîktora hêja ye. Radyoya me Riya Teze de jî karê wê wê ciyê xwinî layiq bigire. Gelek spas. Em çi bêjin em jî û çak xandevan, çak rewşenbîr yê ku temamiya Sowêta berê bi welêt re dijîn. Dixwazin wekî ku welatê me jî rizgar be, yekîtiya gelê me, her tiştî gelê me çêbe. Wisa jî malpera Riya Teze jî, Radyo Teze jî gere karê girîng bide ser yekîtiya gel. Nehêlin wekî ku dijmin bikevin navbera me. Gelek spas kek Niyaz, em jî wê baweriyê danin ku hûn ê pêwendiyên xwe malpera Riya Teze û radyo re çêkin û hûn jî zû zû pêşniyarê xwe we û nêrînên xwe we bibin mêvanê malpera Riya Teze û radyo Riya Teze. Gelek spas. Ser çawa ser wextê xizmeta gel de amade me. Xatirê we. Ser çawa. Helbestvan û nivîskarê navdar ji bajarê Hanoverê ya Almanyayê Tengezar Marînî. Roja te bi xêr kek Tengezar. Roja we jî bi xêr û xweşî. Çawa tu pê dizanî, mehekî berî wê malpereke nû bi navê Riya Teze li Moskowê hat damezrandin, malpera înformasyon analîtîkiyê û dîsa li gel vê radyo Riya Teze jî dest bi karê xwe kir. Kerema xwe kek Tengezar ez dizanim te pîrozbayên xwe şandibû li ser navê malpera Riya Teze. Tu çi dixwazî bêjî Karkirê Riya Teze re çi nêt û xwestinê te ye, çi fikrên te ye, kerem ke çend giliya radyogudarê me re bêje. Di destpêkê de ez hem Riya Teze weke malper radyoya Riya Teze ez gelekî gelekî pîroz dikim. Ez behwer dikim di riya kerwanê rojnamegeriya kurdî de wekû ku Riya Teze wekû rojname roleke gelekî mezin û gelekî balkêş kişand û leyîst wê ev jî bêgoman wê Baş bilêzin. Yek jê malper em dizanin ew medya dîgîtal îro medyayeke gelekî hêja ye bi taybetî êwa beşê dervey kurdên dervey Kurdistanê çi Corciya bê çi Rûsya bê yan çi jî Ermeniya bê yan her devereke dî Qefqasya bê wa yan Ewropê bi giştî pêdivî ku ew komûnîkasyon ew danûstandin di navbera welat û wan xelka de hebe. Ez behwerim hûn baştirîn pir in ku rola xwe tê de bileyzin bi hêviya serketinê. Û berhemendiyeke gelekî mezin ji we re dixwazim. Ez bawer dikim hem radyo wekû dezgeheke ragihandinê gelekî bi nirx, gelekî bi qîmet e ku eger hat û dengê wê weke dengê Yêrîvanê wa jî giha beşên din yên Kurdistanê wa baş e. Lê eger di riya înternetê re bê jî ew fraksiyonê ew lerzên înternetê yan jî ew malpera înternetê derkeve wê gelekî baş bê radyo û ji xwe malpera înternetê ya riya teze jî ez behwer dikim li gor yê ku hêdî hêdî berdewam bike bêgoman ev gavê pêşîne lê bi hêviya serketinê. Gelek spas kek Tengezar em jî di vê baweriyê danin ku hûn jî pêwendiyên xwe malperê re çêkin û gelek berhemên wan yên nû li ser rûpêlê malperê wê bêne weşandinê û gelek gelek spas em wan re serkeftinê mezin dixwazin. Gelekî spas bo vê dîdara ya telefonî. Bi hêvî me ku hûn serketî bin di karûbarê xwe de. Du bara û sedbara ez wiha pîroz dikim û ez behwer dikim hûn karekî gelekî pîroz dikin bo xizmeta zimanê kurdî, çanda kurdî û pirsa kurdî bi giştî. Dersdarê emekdar Serokê Saziya Civakî ya Kurdên Sankt Peterburgê Yekbûn Şêx Miraz Biroyan. Bihara xwişk, raştî jî ez îro pir şa me wexta ew mizgînî kete guhê me de. Ev sayta hatiye vekirin, eva bona milet hatiye çêkirin û Xwedê saet qewetê bide wan de, hebûnê jî bide wan de. Kê ew derece aniye teşkîlkirinê. Bi saya serê wê saytê îro em ê hê hev nas bikin, îro em ê haş hev hebin. Çimko miletê me çarqulbê dinê belayî belayî bûye. Dême ku akî înformatsîya tine be. Em haş pismamê xwe, haş hevalê xwe, haş hogirê xwe, haş miletê xwe tine bin, wele navê Xwedê em pir kesîf dibin. Îro dinyayê de zaf tişt diqewimin. Hin Tiştê kulturê, hin tiştê sportê, hin tiştê ayîna dîn pêş de tên. Heta niha me nizanbû Laliş kî derê ye. Lê îro şikil çûyîn hatina me heye. Îro ne ku tenê Kurdistanê şixulê mezin pêş de tên. Lo îro ciyê miletê me dijî Ermenistanê. Bi saya serê Mîrzayê Çolo ziyaret hatiye vekirinê, cemeta me çe serê xwe berdatîne. Îro Gurcistanê bi saya serê Sûlîkoyê bira ziyareta Êzdîxanê hatiye daçêkirinê, cemet ber diçe. Eva tiştekî biçûk nîne. Îja bi saya serê vê saytê em îro şikir haş pê hene. Hûn zanê îro Kurdistanê nerehetî ye. Şer diçe, dew diçe. Ay bi tivaqa me, bi alîkarina me heda dikarê wî agirî bitemirîne. Gumana min heye ev sayta teze hatiye daçêkirinê wê bar bike avê ser aşê milet dake. Şixulê qenc pêş de bîne, me hê hev bide naskirinê. Dîsa ez diwekilînim presa, televîzyon, radyo pê wê yekê Tu milet îro pêş de naçe, ne jî heye. Şikir ji Xwedê re akî îro ev derece hatiye çêkirin. Bihara xwişk, malya va te re akî ew ê radyo belakirinê pêş de tînî bi zimanekî şîrin, zimanekî bedew. Em te fehm dikin, em te hez dikin, qedrê te zanê, sa jî qedrê milet zanê. Ya Rebî şikir ji te re Xwedê wana jî xweş bêle kê ev derece pêş de aniye. Kê îro ev ê saytê de bi kar dike, Sihet û qewetê wan re dixwazim. Rastî jî kareke bedew dikin. Heta em xweş bin ev sayt gere hebe û em gere miqatî wê yekê bin. Ez zanim ê de kê ev proyekt pêş de aniye pir xerc ve hatiye girêdan. Eferim wan re Xwedê pêşdaçûyînê bide wan de, hebûnê jî bide wan de kî bona milet bê xerckirinê em gere bizanbin çi bona milet tê xerckirinê ew inda nabe. Xwedê dehe derbas zêde dike. Me çi veşart hindawa milet ew inda dibe. Sayta hane vekirin dîsa girêdaye malbeta Mûtsoyê ve. Êla Kaşaxa Xwedê me bê Zelîmxan neke, bê Emirxan neke. Rastî jî du bira ne akî bona milet difikirin, bona milet duşmîş dibin û rastî jî îro akî meriv karê bide miletê xwe bira destê wana sî be. Û Xwedê ber destê wana ti cara kêm neke. Eferin wan rakî dereceyê sa pêş dayîne. Dixwazim malpera me teze xweş be. Pêş de here û em pê re şa bin. Malya va, şikir vê gavê re. Serokê Civaka Kurdên Qirgizistanê Karmendê Civakî Şêx Ramazan Seyîdov. Riya teze tiştekî mizgînî ye. Çimkî bi vê gotina riya teze va Hemû jînabûna me bavkalê me girêdayî ye, Kurdê Sovêtê dibêjim. Riya Teze li hemû Kurdê Sovêta berê pîroz dikin. Eva sayta bona Kurda gelekî pêwîst e. Çimkî nav evê saytê hemû Kurdê Rûsyayê yê lê dinêrin, yê bixwînin wan re ev ziman daha zêde tê fehmkirin. Bona dilê min ev sayta Riya Teze, radyoya Riya Teze ça tiştekî forma radyoya dengê Kurdê Kurda ya rewanê. Bona Kurdê Kurdistanê tiştekî ha pir bilind bû. Ez pîroz e û bilind bû. Ez zanim gele mesele Kurdê me, Kurdê welêt ez dibêjim. Digotin wele dengê radyoya rewanê va nava me de welatparêzî çêdibû. Çimkî wan jî ça me vira Aziya Navîn hemasa dengê wê radyo digirt, isa jî ça gazêta Riya Teze me distand, lê Kurdê welêt gazêta Riya Teze nikarin bistandin lê radyo guh didanê û ekeke bilind nav de dihate çêkirin. Radyo Rewanê çima xeber didim? Çimkî niha rastî bêjî televîzyonê Kurdî zehf in, radyoê Kurdî zehf in, înformasyon gelek gelek zehf bûye, înternet hûn xwe zanin tiştekî gelekî mezin e. Lê wextê bav kalê me, wextê Sovyetê tiştek tune bû. Tenê dengekî Radyoya Yêrêvanê bû û gazeta Riya Teze bû. Ez dixwazim bêjim wekî ew nava me careke din ê we qebûl kiriye, we daye ser navê sayta xwe, radyoya xwe, gerek xebata we temîz be, baş be û tu îdeolojiyê, tu partiyê Kurdistanê ve girêdayî nîbe. Ez dixwazim wekî ev sayta Riya Teze, Radyoya Riya Teze zêde ser problemê Kurdê Sovyetê ya berê bisekinin. Çimkî problemê me Kurdê Sovyeta berê gelek û gelek in û kesek jî ser van problema xebatê nake îro. Mesela Kurdistan welatê me em zanin barê wan giran e, partiyê Kurda barê wan giran e, destê wan nagihîje me de, lê nava me de jî tu rêxistinê îro Tune nin wekî ku bi xebatê bikin ser problemê Kurdê Sovyeta berê. Ez dixwazim sayta Riya Teze, Radyoya Riya Teze gelekî zêde ser problemê Kurdê Sovyeta berê jî bisekine. Çimkî bi van problema ve îro kesek mijûl nabe. Ji bona hemû xebatkarên radyoyê û sayta Riya Teze bextewariyê dixwazim û ez dibîzim wekî grûpeke Aya qewat sera viye hemû jîna xwe va problema Kurdî Kurdîtiyê va girêdayî ne û Kurdê Sovyetê, Kurdê dinyayê, Kurdê welê giş van însana nas dikin. Ez bawer im hûn ê pêşkeftineke pir mezin baş û çêkin. Ji bona we hemiya xwişka Bêla serbestî, serkeftin û bextewariyê dixwazim. Em hazir in ji bona hemû alîkariyê. Ya li înformasyonê ve ya li aboriyê ve em hazir in. Gelek spas destê we sax bin. Sax û silamet. Spas. Ez jî bi destê radyo we ser navê hemû Kurdê Qirgizistanê silavên germ ji bona hemû gelê Kurd, sayt û radyoyê û Kurdê Sovyeta berê re dişînim. Bimînin sax û silametî. Bijî Kurdistan. Rojnamevanê navdar, berpirsyarê kovara Diyalog ya Herêma Kurdistanê ji paytexta Herêma Kurdistanê ji bajarê Hevlêrê Şivan Tavênk. Roja te bi xêr kek Şivan. Roj xêr a we Bêlla xan. Spas ji bo vê derfetê. Ez di destpêkê de bi helkefta vekirina radyoya kurdî ya Rêya Taze, bi helkefta vekirina malpera wê pîrozbahiya xwe ji bo hemû staf û xebatkarên wê dişînim. Hêvî dikim ku ev pêngav bibe destpêkek ji bo lihevnizîkkirina tevahiya Kurdan û çêkirina yekêtiyekî neteweyî, bi taybetî jî Kurdên parvekirî li welatên Sovyetê berê. Wekî em dizanin di her welatekî de medya bandorek giring di jiyana civakî de dilîze û wek desthilata çarê tevî desthilatên din rol û bandorek mezin dilîze û medya li her welatekî wek oksicînek Ji bo jiyana azad û demokrasiyê ye. Ji bo her civak û miletekî. Şikur ji bo Xwedê Kurdistan jî tecrûbeke mezin mezin ya pitir li 100 salî di karên medyavanî de heye. Loma îro medya kurdî jî tevî medyaya navneteweyî rol û bandorek girîng dilîze û ev bandora xwe bi awayê cuda cuda dewam dike û dengê Kurdan digehîne her sûçekî dinyayê. Ez bi vê helkeftê dubare daxwaza serkeftinê û berdewamîdanê ji bo radyo û malpera Rêya Taze dixwazim û hêviya serkeftinê ji dil û can ji bo we dixwazim. Gelek spas kek Şivan. Çawa eyan e tu rojnamevanekî naskirî, hezkirî û baweriya me heye wê pêwendiyê we jî kovara we, kovara diyalogê wê malpera Riya Teze re çêbe û we re jî serkeftinê mezin dixwazim û gelek spas ji bo pîrozbayên we. Gelek spas ji bo vê derfetê em jî di xizmet de ne. Dubare bi hêviya serkeftin û berdewamîdanê. Hiqûqzanê navdar. Dadwanê Gurcistanê yê berê Konsulê Rûmet yê Moldovayê li Gurcistanê Îskoyê Dasenî. Ez gelek şa me bona wê yekê çi bajarê Rostovê vebîye sayta Riya Teze û esa jî radyoya bi zimanê Kurdî. Ez pêşdeçûyînê baş wana re dixwazim. Ez şa me çi nav miletê me ne bendê se kîjan ku hemû tiştî dikin çi dikarin bona miletê xwe û ez bihar dikim çi ev sayta hanê radyo ewana jî wê komekekî bidine miletê me bona pêşdeçûyîna wan bona kultura wan kutasiyê em ê bigihîjine nêt meremê xwe û belkî em dewleta xwe çêkin. Me va eyan sayta Riya Teze û Radyoya Kurdî de kar dikin. Ji miletê me gelek bendê navdar û kîjan e jî ez qedrê wan zanim. Ji wana ne Têmûrê Xelîl, Yûrey Şamil, Tosnê Reşîd. Ez wan gişka re pêş de çûyînê baş dixwazim, saetê dixwazim û bira zêde kar bikim bona miletê xwe. Ew ez bar dikim. Ev radyo Wê wê rêkê dirêjke kîjan ku radyoya ronkayî dikir, kî derê jî min û xwişka Biharê me kar dikin. Belê kek Îsko, emekê te pir e, ji xwe lê pêş de birina Radyoya Kurdî ya Gurcistanê. Heşt sala te li vir kar kir û cêribîna te jî heye, tu dizanî karê radyoyê gelek balkêş e û ne hêsa ye û gotinê te pir giring e ji bo me. Bihar xanim, ez dixwazim dîsa gilekî ser de zêde kim. Niha dewreke rastî hinekî çetinayî ye bona hemû dinyalikê. Û helbet bona miletê me pêşiya pêşiyê. Esa ku ez bihar dikim eva çi ku tê çêkirinê ya pêşiyê wê koma me qewîn ke. Bona pêşdeçûyîna me wê karekî baş bike. Dîsa carekî ez dixwazim bimbarekiyê bidime we bona vê sayta teze, bona radyoya zimanê kurdî. Pêşdeçûyînê baş we re dixwazim. Rojnamevan, nivîskarê bi nav û deng, yek ji berpirsyarê malpera Arya Teze, Têmûrê Xelîl. Çawa berpirsyarekî malpera Arya Teze ez te dil û can pîroz dikim û dixwazim fikir û nêrînên te dereqa damezrandina malpera Arya Teze çend giliya radyogudarê me re bêjî kerem ke. Gelek spas malpera me em hemû jî yê ku wira kar dikin em giştî weke hev in yek ne serkare. Ser mesela wê malperê ez ser wê baweriyê me ku ev gerekê bibe malpera here bi nav û deng di nav Kurdên li Gurcistanê, Ermenistanê û li welatê din ku dimînin û em ê wisa bikin ku navê vê malperê gotarên di hundirê wê de çi nivîs dilê hemû Kurdên dinyayê be. Nêt armanca we çi ye û planê we ya ji bo pêşerojê çi hene? Kek Têmûr, cêribîna te dewlemend e, tu rojnamegerî, tu Riya Teze dijî xebitî, Radyo Kurdî de jî te kar kiriye. Çawa ne nêrînê te? Her tişt di malperê ve girêda ye. Em çiqas tiştên aktual, tiştên ku lez in, heger em wana di wade de, di wextê xwe de bidin û hemû gelê Kurd jê hez bike, dê em ê wisa bikin ku Karê ku em dikin bo tevaya miletê me be li hemû warên dinyayê ku dijîn. Em ê wisa bikin bi zimanekî wisa ku her çar perçê Kurdistanê kêm zêde jê fêm bikin. Em ê rê bidin hemû devok û zarav û diyalektan û wana. Niha teze me dest pê kiriye em têgîdarên ku kesên nav û deng wê bi me ve bêne girêdan. Ew jî bi xebata me ve girêdaye. Heger bi dilê xwendevanê me bê ew malpera me, ew ê bi me re bêne girêdan û em ê bona tevaya gelê xwe karekî mezin û berbiçav bikin. Çend kes tê de kar dikin? Malper bi du zimana ye tu zanî. Di beşa kurdî de heta niha em şeş kes in, yek ji wana tu yî û kesên bi nav û deng hene tê de û em hîvîdar in bi qewata wana, bi hêza wana, bi zoraya wana em ê bikaribin karê wisa bikin ku gelê me ji me hez bike, ji malperê hez bike, ji nivîsên malperê hez bike û pê re bê girêdan. Ya sereke ev e ku malpera Riya Teze û Radyo Riya Teze wê berjewendiyê ne tu partiyekî, rêxistinekî, sazîkî be lê wê berjewendiyê gelê xwe be û gelek objektîf be. Erê ew ji xwe sa ne. Em ji bo gelê xwe ne. Tu parçekî ve jî ne girêdayî ne. Tu rêxistineke siyasî ve ne Hûn serbest in, azad in. Erê, yek ji wan jî tu yî, tu xwe dûr nexe ji. Zaf dilşad im wekî mirovên wek we, şexsên wek we, Bavê Nazê, Yura Nabîyev, Têmûrê Xelîl, Tosinê Reşîd, Marûf Aslanov, rojnamevan Mustafa Sîno. Ez aliyê xwe de jî bi dil û can pîrozbayên xwe didim ji bo damezrandina vê malperê. Ez hîvî dikim xwendevanên vê malperê. Bi karê me ve şa bin û ez wana pîroz dikim ku em hediyeke ha pêşkêşî gelê xwe dikin û ez hîvîdar im ku gelek xwendevan wê ewqas bi me ve bêne girêdan ku êdî wê ferqa kesên ku di malperê de kar dikin û di nav wan de ferq wê nemîne. Yanî em ê bibin malbetek. Gelek spas. Bila malpera Riya Teze ji gelê me pîroz be û me hemû re serkeftinê mezin dixwazim kek Têmûr. Serçavê min, em ê bi hev re bikin. Bi navê karkerê malpera Riya Teze ez spasiya xwe didim hemû mêvanê me yê hêja, dilşewat û dilsozê gelê Kurd bo pîrozbayên dilgerm. Radyoguhdarên delal, em di vê baweriyê de nin ku Radyo Arya Teze bi taybet di warê ragiyandin û nûçevaniyê de bersîva gelek pirsên civaka me bide û herwiha rolek taybet bilîze û vê bibe kanîke dewlemende nemiçiqî di warê standina înformasyona rast û balkêş. Ji bilî nûçeyên rojane li gor pêdiviyên civakê beşên ziman û perwerde, wêje, zargotinê, dîrokê, hunermendiyê, tenduristiyê, sporê û hew din wê di xizmeta we de bin. Yanî karê me wê ne tenê ragihandin be, pê re jî lêkolîn, lêgerîn, ronîkirin jî wê di nav karê malperê û bernameyê radyoyê de bin. Bêguman em ê di înternetê de jî bi rê ve bibin û deng û hizir û fikrên we jî hemû miletê Kurd re pêşkêş bikin. Bi rexne, nêrîn û pêşniyazên xwe hûn ê malpera Riya Teze pêztir bikin û di tora înternetê de jî bi serfirazî bi rê ve bibin. Belê gudarên ezîz bi rûpêlekî teze, bi dengek teze, fikir û ramanek nûjên bi gavên teze malper û radyo Riya Teze bi wa re ne. Pêviya em demek xweş û dirêj pev re derbas bikin. Bila ev malpera û radyo Riya Teze ya nû ser xêrê be û li hemû gelê Kurd pîroz be. Oxira te ya xêrê be malpera Riya Teze. Gudarên ezîz bi gudariya beşeke bernameyê me pêşkêşî destpêka veşana malpera û radyo Riya Teze kir. Careke din heftiya tê dîsa li ser vê navnîşanê bi encama nûçeyên heftiyekê em ê rastî hev bên. Bernama Radyo Riya Teze Baris Turkî pêşkêşî we kir. Hetanî şemiya tê bimînin di nava xêr û xweşiyê de.